Bi heman boneyê û bi pêşengiya Kongra Star a Efrîn Şehba li kantona Şehba meşeke girseyî hate lidarxistin. Meş li navçeya Ehdasa kantona Şehba bi beşdariya sedan koçberên Efrînî û xelkên Şehba hate lidarxistin. Di meşê de li ser navê Encûmena Jina PYD û Koordînasyona Kongra Star ve axaftin hatin kirin û hate gotin ku ew ê têkoşîn û serhildana jinên Mirabel heta tunekirina her cûreyên tundiyê dewam bikin. Her wiha destnîşan bi sûcên dewleta Tirk ê li dijî jinan hate kirin û banga hesabxwestinê ji dagirkeriyê hate kirin. Em vê rojê tundiya li serê jinê de bi dîrokê de hatî çêkirin em şermezar dikin. Em hûr û derketine kolana ji bo tundiyê tekoşîn bikin. Em ê tekoşîna xwe her û her bilind bikin. Em ê heya jinek heye em ê parastina wê jinê bikin. Em ê rêxistina jin biparizin û tekoşîna xwe bilind bikin. Îro kombîn me ji vê derê ji ber ku em meşekê li dar dixînin. Ev meşe ji bo berdewamkirina roja bîranîna roja tekoşînê li hemberî jin ku tê meşandin. Tabî ku ev meşê ku hiro tê meşandin em weke jinên ku di Rojava de dimînin, jinên Kurd û Ereb, jinên Mesîhî û jinên Îslam her jinekê ku yanî di bizra jin de di wê de heye qebûl nake ku zor û zordarî li ser wê were meşandin. Ji ber vê jî hiro em disa dikin jin gihiştin astekê ku canê xwe didin, gihiştin asta şehadetê.